Bibêjin xulonişkeriyek cihaz jî sultan. Ew peyayekî 12 jî dimîn û hemû dimîn hevê ew jî hem şehîd bû. Genellikle bêjin elektrik kontağı derketiye. An ji klima an elektrik kontağı. Ez ê ji hemî bêdê hemî derî bi hemî duşak û balkoniya ew bê. Girtiya wê yê tu nabînî. Aa, girtî bî. Feke me me ji go feke me me ji go şamûtî. Bi mêrana xwe ji min dîvat xwe. Ji min dîvat. Kudê agirî hema bî hewar pîreka got hewara agî di pencera re tavêtin. Ev qemezanê. Ev bazî rê tavêjikê milat berhev bîn û hewa heger misilmana ji xwe ne komyonê ev belkî tîmekî zarok xilas kir. An zarok jê çû. Zarok jî yek neqlê hemî mehdiyê de mal de bî 10 12 çift bî baş wê zarok xilas kir. Dema zarok deranîn pêtê ser xanî re tavêta. Hê me mikir hewar min got welat Musulmana hatin tişta ku Xwedê ji we razî be îmkanê we bî tên lê xanî hemî tu ya feke eşala re Xwedê 8 milyar û 600 milyon tilî çekmecê de. Yek carê sawitan ew jî hemî çû. Îro sê roj bî me kelfetê wî anî. Wana emrê min 6 sal e Xwedê ev da bî me ev kir. Îro min jê re û da wî bihayê 14 milyara û da wî tenê me re xistî. Ha. Tiştê wî hemî min yek carê welî jê re kiribî tu tişt nema hemî yek carê hem ji Xwedê re. Ma wekî Xwedê wekî em çi bûya me yê çi bikin. Ev jî îrada Xwedê ye hem qaneîn û xelatê Xwedê ye Xwedê em bîra xwe anîne em gelek kêfxweşê vêne. Xwedê me şeriya heq neke em rica ji Xwedê dike şeriya İslam û Quranê û pêxember neke mal jiyê Xwedê û can jiyê Xwedê û hemiyê Xwedê.